Azad Walî ciwanekî bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye, li Almanya dimîne, li dinyayê digere, weke endamekî tîma hawarçûnê bi awayekî xwebexiş kar dike, xewas e, xelkê ku di deryayê de asê dimîne wan rizgar dike. Wî Newroza îsal jî bi şêweyekî cuda pîroz kir. Di Newrozê de çûbû giravên Kanarya li Okyanosa Atlantîk di bin avê de ala Kurdistanê bilind kiribû. Ew wêne jî bi ferehî di nava Kurdan de hate belavkirin û gelekî jî hate hezkirin. Şeş sal in Alan Walî li Almanya dijî. Weke mamosteyekî akademîk yê avjenî û melevaniyê xelkê fêrî xewasiyê dike û xelkê ji nava deryayê rizgar dike. Ew niha li Hewlêrê ev dîmenên alan in û dibînin ev Okyanosa Atlantîk e. Di Newrozê de çûbû wê derê di bin deryayê de Ala Kurdistanê rakiriye li wê derê Newroza xwe pîroz dike. Qewasê Kurd Alan li stûdyo mîvanê min e li Hewlêrê ye. Min got Alan tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji te re û gelekî spas. Her hebî min dîmenê te dîtin kêfa min gelekî hat. Çiqas kûr bû Alan te xwe xiste bin avê ala Kurdistanê li wê derê bilind kir Newrozê de? Û Behr e, deryayê Atlantîk e îcar çiqas kûr e? Pir kûr e. Pir e ne? Erê wala ez 29 metran da ketim. 29 metroyan ketî bin avê. Erê. 29 metran da ketim bin avê û dîmenê ew ê Newrozê Newroza xwe wir pîroz kir. Xetera wê tune bû? Xetera wê pir hebû. Hebû ne? Erê min Muhît el Atlas îxtiyar kir leeno wir pir esmak û qirş hebûn. Min dixwest wextê ez beyraqa Kurdistanê rakim û suretê Serok Mesûd Barzanî û rakim bejna cejna Kurdistanê Kurd û Kurdistanê pîroz bikim. No min dixwest ew semeke di qirşê wanî bendê kemî re derbas û beyraqa Kurdistanê avê Vekir bû. Erê wala ew jî nebû qismet. Masî jî tune bûn. Masî tune bûn. Tu ji çend salî va vî karî dikî yanî melevanî, avjenî dikî? Ez 2015 gihîştime Almanya. Berê te zarokî de te di nav avê de bûyî? Na wala. Te li Almanya dest pê kir? Min li Almanya dest pê kir xwe kir. Wexta ez Tirkiyê derketime Yûnanê, min nizanibû ajnî bikira. Tedî em deryaya Gewda derdikevin. Bi yextekê beyra hewekê çûk û wixwast milet, belemekî çûk û wixwast milet sere. Tefkîr tê te. Heger tiştek bibe avê de tu kê xwe ji tûnî xelas bike. Ew tefkîra min re ma. Heta gihîştime Almanya tedî Almanyayê jî qapî her tiştî vekirê. Ê xwendinê vekirê, ê hewayatan vekirê. Çi dixwazî wa qapiyan te vekirî, min jî qapî em bêjin mecalê avê de ixtiyar kir û min tê de kar kir, şehada tê de şê kirin. Ez pir teebîm heta ez gihîştime nuqtakê. Ez niha ez fêrî zarokan melewanî dikim. A te zarokan fêr dikî? Erê û ez em bêjin sport ê avê her tiştî avê de miteelqe dikim, riyadatê avê gihîştkê de. Va kara bû teqrîban şeş sal ez vî karî dikim. Kurd hene ji xeynî te yan Alman in hemû? Walla mamoste Dilboxwîn heger hebine nizanim bes. Nizanî yanî te nedîtine? Min nedîne bes min pê bihîstine hene. Baş e. Te her wiha endamê Komeleya Rizgarkirina Jiyanê ya Almanî jî ne. Çi karî dikin hûn li derveyî Almanya? Ez cî yek firqa înqazê dî Deutsche Lebensrettungsgesellschaft e. Ew firqa înqaza a yekemîn Almanya de ye. Em milet înqaz dikin deryayê de. Yanî hûn diçin li dinyayê digerin? Ew bes Almanya de muxtes e. Cî a dîn Wasserwacht ew taba heyva sor a Almanî ye. Ew jî a avê ye a derya ne. Ez her dîn re muteteww im. Eger karîseyek çêbibe yanî karîseyên Lehî rabin, tiştek rabin yanî hûn diçin? Erê, em diçin wir, em milet înqaz dikin, em milet derdixinin, yardimî wan re dikin û a sisiyan ez cem xwe de, ez sal sal darime deryan, alemê, min xwe re kirî hedefeke ino wextekê lazim e biqas dewlet hevdim, her sal sal, mesela şaza şûnî ez Îspanya bûm, a berî wê Îspanya bûm, ez vê salê ez dikê xîr Xwedê emrekî dirêj bide salê tê were, dikê heme dewletekê dîne îsa Milet. Digerin, diçin ber behrê ne? Em karî me dest ber behrê dest pê dibe. Hetanî em bêjin axir însan ser behrê ser şate dare em jî karî me jî dixebin. Yanî hûn çavdêrê dikin îhtîmala yek jiyana wî bikeve xeterê yan jî xetera xeniqandinê, fetisandinê hebe hûn hemû tiştê we hazir in hûn weke tîm diçin? Ême wextê em vî karî dikin kûn berê em bêjin yexta te heye, lastikê te hene, miletê te heye, îsaf endî te sekinî. Îza tiştek bibe teyare helîkopter 5 deqan te tê şûnê disekîne. Em nînin Ew îze kes avê de be, şuxlî nîv saetekê dirêj bike. Heger la semahela Xwedê ciyana wî bir, saetekê dirêj nake em laşê wî avê derdixinin. Yanî derî mezin be sala şûnî yek fetisî şeş saetan dirêj kir ew wexteke pirî mezin bû. Yek bikeve bin avê jî hûn lê digerin ji bo cinazê wî termê wî derxin. Erê îze me wî nedî em wê şatî gî dikirin ji bo laşê wî nîv nigî kesî nekeve. Wî însanî re mired nefsî şî nebe pê re. Û mexabin Almanya bes tiştekî wîsa dibe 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 kî mamoste tu Almanya û tu zanî wedeyê Almanya ji tûnî. Sê helîkopter tên. Wa wê rê de sê helîkopter hatin dûrê 150 însanî kom bûn hetanî se saet dirêj kir me laşê wî derxist. Alan tu li Hewlêrê armanca yanî karekî te heye projeyên te li vê derê hene tu ji bo karekî taybet hatiye? Erê ez hatim Hewlêrê paytexta Kurdistanê ji bo sê proyektan. Ji yek pêşmergê me qehreman fêrî melewanî bibin. Leno nisbê pêşmergê me em bêjin 5% melewanî zanin 95% ez teweqeatê min ez mehsayîşê nekirê jî 95% melewanî nizanin. Hedefa me hedefa min e reîsî ez va 95an xîlalî fetrakê de ho bikim melewanî, ho bikim înqazî, ho bikim îsafat li ewliyê. Her tişt. Proyektê didiyan sazê avê mezin bikin, xort bikin, muedatî nî têkin, teknolojî nî têkin. Her buheyrake her avê dimeşe înqaz wir hebe, 24 saetan dewam bikin. Ne ino însanek bifetise pê deh riyan laşê wî derxinin. Em ez dixwazim ew va ewa jê derkeve. Tiştekî xweş em bikin ji bo ciyana miletê Kurdistanê em rizgar bikin bê berî tiştek bibe. A sisiyan çar milyon nîv Kurd belkî Kurdistana iklîm heye, Iraqê heye. Ez dixwazim va çar milyon nîv însan pênc salî de hetanî 85 salî de bî muqabil melewanî sibahetê ho bibe. Ew jî ez demekî mezin hikûmeta herêmê dixwazim. Heta niha min kek kes dîtin? Erê min kek Felah Mistefa dî, min kek Umîd Xoşnav dî, min saziya Berzanî Dilxwazî Xêr xwast min dî, min Ehmed Erê me ew yanan dîn, min kek Tahir Hûrûmî dî. Wana jî înşallah got wê bimeşe jî û em. Hêvî dikim projeyên baş in jî bi rastî ev tişt lazim in jî li vê derê û hêvî dikim projeyên te biçin serî û di karê xwe de jî her serkeftî bî. Her hebî Xewasê Kurd Alan Walî li stûdyo mîvanê min bû. Zor zor spas. Gelekî spas û gelekî spas Xana Rodawra ez bûm mîvanê we jî. Saeta we xweş.